Sûrî û Rojava. Encûmena Aborî ya Kantona Kobanê civînek berfereh ji sazî, cotkar û kesayetên aborî re li dar xist û tê de rewşa aborî ya tevahî Kantona Kobanê nirxandin. Di encamên civînê de gelek biryar hatin standin, bi taybet li ser rewşa çandiniyê, ji ber ku berhemên çandiniyê cêdera herî mezin e ji aboriya Kobanê. Çandinî madaka reîsî ji aboriya Rojava giştî re taybetî ji Kobanê re û gundewarê dorê Kobanê re. Em hazretiyê ji van re dikin, me toxim jê re aniye, me mazotê wan ji cotkara re emen kiriye. A din a mefqesê me tefîl kiriye. Mefqesa dorê 7500 çêlik niha tê de heye. Me biyot plastîkî yê li çemê Feratê kiriye ew jî teqrîben tiştekî hindik maye ku dest çandiniya wî bikin. Li gorî Serokê Desteya Çandiniyê dibêje ku wê di rojên pêş de toximê genim û cehe li cotkaran were belavkirin. Lê cotkar dibêjin ji belî alîkariya toxim Tinebûna kîmawê dibe pirsgirêkek mezin û pêwîst e ku çareserî jê re çêbe. Bîstanê me bi hacetê kîmawê ne û erdê me weqa sal têne çandine, bo miletê me yê xizan e sal sal diçînê. Erdê me jî bi hacetê komawê ne ku komawî tune bê ke întaja wî kêm bê û em dixwazin jî ew ticarê hane ku kanin ji derva wînin komawê bi rojava gînin, em jî yanî banga me ji wan heye ku ewna jî komawê bigîne me û alîkar bin ji me re li eno întacê me rojava ser ziraetê. Di civînê de nûnerên desteyên aborî yên Minbic, Sirrîn û Girê Spî beşdar bûn, her wiha kêmasî û hewcedariyên xwe di warê çandiniyê de aşkere kirin. Walla ma yecîna ay şî ma yecîna û bidna bizar. Hewcedariyê me li gelek tiştan heye, wek toxim û sûtemenî ji bo çandinê. Ji ber ku sala berê gelek erd natin çandin û temenê toximên çandinê gelek biha ye. Û xwesteka me ji encumana aborî ku alîkariyê me bike di hemû tiştan de. Rûbirra çandiniyê li kantona Kobanê li gorî pîvana Desteya Çandiniyê zêdetirî 1,600,000 donim e. Tê çandin bi awayekî avî û bejî. Piştî guftûgoyên dirêj û piştniyaran ji aliyê beşdaran de gelek biryar di civînê de hatin standin û li gorî Encûmena Aborî dibêje ku wê tevahî wan di rojên pêş de di warê pratîkê kevin û bi taybet piştniyara alîkariya cotkaran. Baran Misko, NRT, Kobanê.